Nûke çi çêbûye? Derwazeyê Refeh di navbera Filistîn û Misrê ketiye destê Îsraîlê û alayê xwe li ser danaye û nahêlin harîkariyên mirovî derbas bibin. Encamdana operasyona serbaziya Îsraîlê li Refeh metirsiyeke cidî ye li ser xelkê Xeza ku zêdetir ji milyonek xelkê Xeza derbasî Refeh bûne û êdî bûye penageheke aram. Amerîka hişdariyê didete Îsraîlê û dibêjî di vî karî neke û dergehî veke bila harîkarî biçin. Lê pêşiya Îsraîlê jî dibêjin me hîç bijardek nîne, tenê encamdana operasyonê ye li Refeh. Di vê serûbendê de pêşhat dê çi bin? Serbarî zixtên navxwe jî lê ser hikûmeta Binyamin Netanyahu. Ji Hêjayê Ziyad Hemûrî, şirovekarê siyasî ji Qudus dipirsim. Hêjayê Ziyad tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Piştî girtina deriyê Refeh ji aliyê Îsraîlê û danana alayê Îsraîlê û rêgirtinê ji derbasbûna alîkariyên mirovî, çaverêyî çi pêşhatekê bikeyn? Ez di wê baweriyê de me ku tişta duh hate kirin li Refehê bi rastî ev operasyon ji bo Îsraîl wekû serkeftineke serkeftinekê ji xwe re rabigihîne. Ev hewla Îsraîlê ji bo ku ji civaka Îsraîlê ji civaka xwe re bide nîşandan ku ew bi ser keftine ji ber ku nakokî gelek di nava Îsraîlê bi xwe bi xwe de hene ji ber vê êrîşa li dijî Hemasê di nava cadeya Îsraîlê de gelek nerînên gelek cuda ji hev hene rewşa rewş ji bilî rewşa ewlekarî rewşa aborî jî xerab bûye li nava Îsraîlê ji ber Vî şerê niha ku rû dide, ev yek jî nîşaneya wê yekê ye ku Îsraîl dixwaze serkeftinekê bi nav be jî bigihîne raya xwe ya giştî li nava Îsraîlê. Îsraîl nikarîbû di vê dema dawî de nikarîbû serkeftinekê bi dest bixe li dijî Hemasê. Ew armancên ku ragihandine Îsraîlê ku ku bi serkeftî pêk anîne ne rast in bi rastî. Cadeya Îsraîlê Cadeya Îsraîlê ne di wê baweriyê de ye ku artêşa wê serkeftinek ya ji hikûmeta wê serkeftinek li dijî Hemasê pêk aniye ji ber ku ew dizanin pê rewş niha çawa ye. Rewşa aborî gelekî xerab bûye li wê de. Berpirsekî Îsraîlî bi eşkere got ku şer bi dawî hatiye lê Serkeftin serkeftin ya ya bergiriya bergiriya Filistînê ne ya Îsraîlê ye. Ji ber ku xweragir bûn wek dizanin ew ew deverên ku artêşa Îsraîlê jê derdikevin niha bergiriya bergiriya Filistînî û grûpên bergiriya Filistînî vedigerin wan cihan û careke din kontrol dikin. Niha ez dikarim bêjim serkeftin ne ya Îsraîlê ye. Serkeftin ya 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 Filistînê ye. Niha niha dergehê Refeh heta niha jî ala Filistînê li ser bilind kiriye. Fermanberên Filistînî li wê de dewama xwe dikin, dewama xwe ya asayî dikin. Baş e. Tenê Îsraîl dixwest nîşan bide ku serkeftinek bi dest xistiye. Encamdana operasyona Refeh weke karta dumahiyê di destê Binyamin Netanyahu de dimînîtin heta li ser desthilatê bimînît. Wiha dihête şirovekirin. Aya hîç bijardeyeke dî heye li pêşiya civaka navdewletî heta Îsraîlê ji vê operasyona ser Refeh razî ken? Civaka navdewletî ne tenê civaka navdewletî hemû dam û dezgehên navdewletî bi rastî rûyê wê yê rasteqîne hatin rûyê wan yê rasteqîne hatin eşkerekirin me dî bê çawa Çawa li dijî xelkê Filistînê bûn, kanî mafê mirovan, kanî ew mafê mirovan ku bang pê dikirin, Neteweyên Yekgirtî hemû jî lawaziya wan hat, neserkeftina wan hate nîşandan di vê dema şer de ji piştî heftê Oktoberê heta niha evana hemû jî tişteke nekirin. Xezze ez karim bêjim nîşaneya pêşerojê ye. Û di pêşerojê de wê Xeza gelekî bê nîşandan li ser asta hemû cîhanê ne tenê navçeyê ji ber ku Xeza li Xezayê bi rastî şoreşek hate kirin. Ev şoreş jî em dibînin xweragirî xelkê Xeza xweragir bûn tevî rewşa xerab ya ku tê re derbas dibûn di pêşerojê de ji bo. bo wan wê gelekî baş be wê li ser li ser bingeha Xezayê wê gelek wê gelek rejîmên erebî jî bêne guhartin di pêşerojê de û nê vê yekê jî bibînin di pêşerojê de ji ber ku ev yek şerê Xezayê xwe rakiriya xelkê Xezayê hişt ku gelek tişt bêne guhartin civaka erebî jî hemû jî li gel vê yekê ne ku ev Divê dagîrkeriya Îsraîlê bê rawestandin, civaka navdewletî jî li gel Îsraîlê bû, piştevaniya Îsraîlê kir. Pirraniya welatên welatên Rojava li gel Îsraîlê bûn, piştevaniya Îsraîlê dijî xelkê Filistînê. Dibêjin piştî Îsraîlê dergehê Rafah girtî bi peywendiyeke telefoniya di navbera Biden û Netanyahu dergehê Kerem Ebû Salim hate vekirin bo derbaskirina harîkariyan. Ev e rast e eger hatiye vekirin Aya harîkarî derbas bûne ji bo xelkê Xezayê û evên Xezayiyên li Refeh? Belê, fişar fişar li ser Îsraîlê hene ku hemû dergehan vekin. Îsraîl îro Hemû dergehek girtin lê fişarên navdewletî li ser wê hene. Ew alîkarî derbas nebûne bi rastî. Niha Netanyahu Netanyahu dixwaze dixwaze ku xelkê xelkê Xeza li dijî bergiriyê derkevin li dijî wan derkevin. Netanyahu dixwaze Filistînî li dijî bergiriya xwe derkevin lê ev yek nayê kirin bi rastî. Ev yek nayên kirin. Fişar li ser Îsraîlê ji hene wan dergeha vê kirin hemû cîhan hemû cîhan dixwaze ku ev dergeh bêne vekirin hemû cîhan dizane pê xelkê Xeze xelkekî xweragir bû li dijî vê vê artêşa zebelah ya Îsraîlê li Hêja Ziyad, axaftinên te di demekî de ne ku di vê dema em tê de diaxivin Rojhilatê Refeh ji aliyê Îsraîlê ve dihête bordomankirin û her ev rûke heft kesan jî yek malbatê li bakurê Xezayê canê xwe ji dest ji ber bordomanên Îsraîlê. Hevdeme digel birêveçûna danûstandin û guftûgûyan li Qahîre ji bo ragihandina agirbestê ya ku Qeter û Misrê ragihandî û Hemas li ser razî bûye û Îsraîlê red kirî. Mumkin e hîç pêşinyareke dî bikeve meydanê û bi wê pêşinyarê, bi wê destpêşxeriyê Îsraîl razî bibît? Ez di wê baweriyê de me ku ew pêşniyarên hatine pêşkêşkirin Îsraîl qebûl kiriye razî bûye. Amerîka jî li gel wê bi beriya ku ez karim bêjim Hemas erê bike li ser. Lê îro ew lîstika li ser ser gotina û li ser li ser wan risteyên risteyan hatiye kirin ku em li ser vê nehatin rêkeftin û ev ya jî hemû Îsraîl dixwaze demê bikuje bi rastî dixwaze demê bikuje heta destkeftên baştir bi dest bixe li pêş civaka xwe piçekî rûyê xwe yî baş nîşan bide vek ev hemû jî xelk dizanin ji cadeya Îsraîlê dizanin wek hûn dizanin Netanyahu kesekî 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 ji aliyê cadeyê Îsraîl ve nayê qebûlkirin bi awayekî baş. Ev ev pêşinyar beriya niha hatine qebûlkirin. Hikûmeta Îsraîlê niha nema ji aliyê cadeya xwe ve tê qebûlkirin. Niha tişta ku niha li Refah dibe beriya niha jî hebû. Beriya niha jî hebû wek hûn dizanin. Refah jî beşek beşek ji Xez beşek ji Xezayê ye, ji kerta Xezayê ye û dî bê çawa kuştin heye û êrîşkirina ser sivîlan heye. Tiştek ku li Xeza hatiye kirin li Refah jî hatiye kirin. Lê Refah çi ye? Refah rizgarkerê rizgarkerê herî dawî ye. Niha ketîbeyên Hemas li wê de bergiriyê li xwe dikin. Ew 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 ketîbe niha Xwebergiriyeke baş dikin ji bo ku. Li dijî Îsraîlê ji Îsraîlê kanî Îsraîl digot me ewana ji nav birine. Na ji nav nebirine. Niha li ser erdê ne şerê xwe dikin li dijî Îsraîlê. Heger derbasî Refeh jî bûn tiştekî nake. Refeh tu dîl li nava Refeh tune ne. Bera wana tekez bin tu dîlê Îsraîlê li nava Refeh nîne. Refeh tenê ji bo alîkariya mirovî. Lê hêjayê ziyad Netanyahu dibêjît ne tenê em bû dîlên Îsraîlê diçine Refeh û debabeyên xwe, trombêlên xwe yên serbazî, serbazên xwe birine bi taybetî bakurê Refeh û deriyê Refeh di navbera Filistîn û Misrê jî êdî kontrol kiriye ve dibine du roj. Dibêjin armanca me tunekirina yekcariya çekdarên tevgera Hemas e. Hîn bû vê çi dibêjin? Ez di wê baweriyê de me ku wek ku dibêje Îsraîl hikûmeta Îsraîlê jî yanî ku ew bi eşkere dibêjin Refeh Refeh wê Refeh ne rizgarker be yanî wê û ti û ti dîl jî li wê de nînin. Îsraîl ti destkeft bi dest nexistiye tişta ku hatiye ragihandin. Heger çi kir jî li Refeh di dawiyê de wê ne serkeftî be artêşa Îsraîlê û hikûmeta wê, wê Refeh çareseriya takane be ji bo vê pirsgirêkê. Wek dizanin civaka Îsraîlî vê yekê ji hikûmeta xwe qebûl nake. Baş e hêjayê Ziyad Hemûrî şirovekarê siyasî gelek spas ji Orşelîm.